Eznebe ebdun fe'elime lehu rabbun fetab. Gotî ebdekî gunehek kir. Gotî destê xwe berev esmane ve bilind kirin. Gotî ya Rebî tu min efî bike, ya Rebî tu gunehê min bixefirînî. Îna Rebbil Alemînî ser heft esmane Celle Celaluhu ser erşê xwe yê mezin Subhane ve Teala gote meleketa Ey ya melaîketet min, evî ebdî gunehek kir û teleba guneha jêbiran xefrandina ji min kir, ya ya melaîketet min hink şahid min ebdê xwe xefrand. Min guneh wî xefrandin, gotî careka dî dê gunehê kite ve û dê careka dî dê bijît ya Rebbî guneh min bixefrîne. Rebbil Alemîn dê bijît ya melaîketet min min guneh wî xefrandin. Gotî cara sê dê bij dê gunehê ket. Û dibêjit ya Rebbî tu min efî bikey, ya Rebbî tu gunehê min bixefrînî, ya Rebbî min mesiyet kir, min guneh kir. Gotî keyfa Rebbil Alemîn di pitirê digerî xişk û bira. Rebbil Alemîn dibêjit min ebdê xwe efî kir, felyef'el ebdî ma şa. Ebdê min çend gunah bike di taleba guneh xefrandina bike dê efî ke. Eve bi wan kesaye ew ê gelek guneha diken, pa ew ê guneha nediken. Pa ew ê dua dikin û her pêştî vê jî li mizgeftê sineta dikin û xidmet Quranê îne xwe rê peyva gelek sedeqa dikin, sineta dikin, xwe ji guneha dîr diêxin. Pa kere ve dua bikin, pa kere ve îstîxfara bikin Rebbil Alemîn dî çawa dergê xêrê bi wan veket.